Silav ji we re, silav ji gelê me re, ji çar aliyên Ewropa, silav ji gelê me yê Kurdistanê re, silav ji jin û ciwanên leheng yên qehreman, silav hezar car silav, hûn bi xêr hatin, ser seran, ser çavan re hatin. Min silav ji bajarên Sûrê, silav ji bajarên çar deriyên yên Başûr, Bakur, Rojava û Rojhelat, silav anî ji bajarên ji welatên Çiyayê Bilind, ji Kurdistanê ji we re, ji gelê me yê Ewropa re, Silav ji we re her bijî siheta we xweş be win bi xêr hatin ser seran ser çavan re hatin. Belê em ji bo azadiya Rêberê Rêberan Rêber Ocalan îro em li vê qadê li vê meydanê wek gelê Kurdistan wek Şoreşgeran wek Kurdistaniyan em li gel hev in. Bi salan e em ji bo azadiya Rêber Ocalan û ji bo azadiya gelê Kurdistan em têdikoşin. Û li meydana Ewropa, li meydana Kölnê, li vê derê îro em qêrîn dikin, em deng didin dinyayê, em deng didin cîhanê, em dibêjin êdî Tekoşîna gelê Kurdistan, tekoşîna gelê Kurd hatiye wê merhelê ku bi Rêberê Rêberan re azadiya xwe bi dest bixe û statûya xwe pêk bîne. Her bijî ji gelê me re, her bijî ji gelê Kurdistanê re. Gelî hevalan, ber û çavên gelên Kurdistanê yê çar perçeyê Kurdistanê bizanibin çawa rihê we, dilê we, çavê we li tekoşîna Kurdistanê ye, lê gelê Kurdistanê jî Jin û ciwanên gelên Kurdistanê jî çavê wan li we ye, li tekoşîna we ye. Em zanin bi keden, bi bedelên giranbuha, bi salan e li meydanên qadên Ewropa win tekoşînekî bê hempa û bilind dimeşînin. Em Hêz digirin ji vê tekoşîna we, em quwet digirin ji hebûna we û ji tevgera we re. Siheta we xweş be, hebûna we hezar salî be. Tekoşîna. Tekoşîna ji bo azadiya Rêber Ocalan li çar aliyê çar aliyê cîhanê êdî bûye nav û deng. Êdî ji bo gelê Kurd, ji bo gelê bi rûmet û yo bi xîret êdî ew e ku em dibêjin ev sal wê bibe sala azadiya Rêber Ocalan. Wê ev sal bibe sala azadiya gelê Kurdistan û wê ev sal bibe Statuya destxistina statuya gelê Kurd. Ji ber vê tekoşîna 52 salî bi pêşengtiya Rêber Ocalan geştiye qonaxekî dîrokî. Îro êdî tekoşîna gelê Kurd dinya hemî berê xwe dide gelo gelên Kurd helwesta wî çi ye, nêrîna wî çi ye. Rêber Ocalan bûye rêberekî kûrevî û rêberekî cîhanî. Li krîza sîstema cîhanê modelekî alternatîfekî li cîhanê li gelên Kurd Rojhilata Navîn afirand. Navê vê sîstemê navê vê modelê jî aşîtî û civakekî bi demokratîk e. Li ser vê ferasetê em bi tekoşîna xwe, em bi rêberê xwe, em tevgeriya azadiya gelê Kurdistan û em bi gelê xwe yê navdar, em bi gelê xwe yê şoreşger yê qehreman bawer in. Em ê vê tekoşînê bi azadiya gelê Kurd tacîdar bikin. Em ê vê tekoşînê, em ê vê bedelên giranbuha ku me xwe anîte vê qonaxê, em ê bi azadiya Rêber Ocalan tacîdar bikin. Gelê hevalan, gelê me bi rûmet, rê hevalên hêja. Di dîrokê de, di dinyayê de ji Hezretî Mûsa bigirin heta Îbrahîm, ewan qewmê xwe ji zilmê bi revê xilas kirin. Lê bi pêşengtiya Rêber Ocalan li meydana Ewropa bigire, li meydana Qamişlo, li meydana Amedê bigire, meydana Mihebadê, Hewlêrê, Silêmaniyê, li çar aliyê dinyayê û li Kêrmanşahê, li her derê dinyayê me Meydan xwend yên evê ku li ser gelê me dijminatî dikir. Me meydan û ji wan re xwend yê evê ku dixwestin dijminatî û neyartiya me bikin. Û îro bila cîhan, bila dinya, bila gelê me li vê tekoşînê birêne. Em li her meydanî ne, em li her qadî ne û em dibêjin em ê azadiya gelê xwe pêk bînin. Em ê bi gelê xwe re azadiya gelê me bindest û gelên mazlûma jî pêk bînin. Ji ber vê azadiya gelê Kurd, azadiya gelên Rojhilata Navîn e em dibêjin. Ji ber vê yekê em dibêjin azadiya Rêberê Rêberan, Rêber Ocalan Azadiya gelê cîhanê yê bindest e, yên mezlûm e. Azadiya Rêber Ocalan azadiya dayikekê ye. Azadiya jin û ciwana ye. Azadiya gelê Kurdistanê ye. Ji ber vê em dibêjin li her qadî, li her derî. Em dibêjin heger Rewşekî, heger dinyayekî ji bo Kurdistanê, ji bo gelê Kurd hebe, wê ew bi Rêber Ocalan re be. Wê ew bi Rêber Ocalan re be, bi Rêber Ocalan re be. Gelê hevalan, gelê hevalên hêja. Yên bi qîmet û bi rûmet. Em zanin desthilatdaran mafê gelên bindest yê mazlûm ji berî xwe ve tu car nedane. Di dîrokê de nimûneya vê tune ye. Me heta niha çi bi dest xistibe? Me heta niha em yek santîmekî bi pêş bin, bi keda xwe, bi xwêdana xwe û bi tekoşîna xwe me xwe aniye vê merhelê. Qonaxa ku em tê de ne û em tê derbas dibin. Her car di hevdîtina xwe de Rêber Ocalan hişyarî dike û bang dike. Ev pêvajo çerx, çerxa dinyayê, çerxa şoreşê geriya vegeriya lê dîsa li ber civakê ev çerxanî xwe danî. Dibêje êdî bar ser milê we ye. Gelî hevalan, gelî ciwanan, gelî jinên leheng yê qehreman ev pêvajo pêvajoya me ye. Ev pêvajo ji dûrbûnê temaşekirin nîne. Em li ku derê bibin bila bibin. Peywîra me çi dibe bila bibe. Emr û temenê me çi xas dibe bila bibe. Lê azadiya gelê Kurdistan, azadiya Rêber Ocalan bi şixul û xebatê me wê pêk were. Bi tekoşîna me, bi lehengiya me û bi qehremaniya me pêk were. Êdî em ji ber vê dibêjin, çerx geriya, vegeriya li ber me danî. Em amade ne ji bo azadiya Rêber Ocalan. Em amade ne. Rêberê rêberan, Rêberê rêberan Rêber Ocalan îro dostên hezkiriyên tekoşîna. Azadiya gelê Kurdistan li çar aliyê cîhanê rewşenbîr, zana, hunermend ji bo azadiyê Rêber Ocalan têdikoşin. Lê em zanin tekoşîna wan pir bi qîmet e û bi rûmet e em tu car ji bîr nakin. Lê barê û berpirsyariya herî giran yê herî pîroz li ser milê me ye. Li ser gelê Kurd e. Ji ber vê yekê gelê Kurd pêşengtiya mirovahiyê dike. Gelê Kurdistan li cîhanê, li Kurdistanê pêşengtiya însaniyetiyê û mirovahiyê dike. Em bawer in ji bo vê yekê. Em bi tekoşîna xwe û bi rêberê xwe bawer in. Wê ev tekoşîn bi azadiyê tacîdar bike. Em ê bi sedhezaran, em ê bi hezaran, bi tîlîliyan, bi govendan em ê berê xwe bidine welatê xwe. Welatekî azad, welatekî serfiraz û welatekî serbilind. Bi van hesta, bi van bîr û baweriya ez we dîcar bi rêzdarî, bi hurmet silav dikim û hebûna we pîroz dikim. Bi kêfxweş im, dilsoz im, dildar im. Win her hebin, bimînin xêr û xweşiyê de.